Komite Wezîran Konseya Ewropayê di meha Îlonê de cara duyemîn biryara binpêkirine xist rojeva xwe. Komiteyê têkildarî mafê hêviyê got heke hikûmeta Tirk heta Îlona 2025 gaveke şêmber naavêje ferman da sekreteriyê ku pêşnûmeya biryara navberê amade bike. Ne diyare Tirkiye li gorî hukûqa navneteweyî gavên guncav bavêje yan na. Di serlêdanê de hate bibêrxistin ku cezayê girtîgehê heta bi hetayê gerankirî ji aliyê dememê ve weke îşkenceyê hatiye pênasekirin û ev nirxandin hat kirin. CPT di mijara girtîgeha İmraliyê de divê bi rengekî hassas tevbigere. CPT di rapora xwe ya sala 2022 de eşkere nekiriye ku ev yek jî bûye sedema rewşa îşkenceyê dewam bike. Büroya Hukukê ya sed salê cezayên dîsîplînê yên bêyîwan tên bi ciyanîn bibêrxistin. Di serlêdanê de ji bo bawayekî lezgîn werin bi ciyanîn daxwazên Büroya Hukukê ya sed salê evin. Ji ber naverewka xwe ya lezgîn divê di demekekin de ev daxwaz bên nirxandin. Divê serdana zîndana İmraliyê bêkirin, şert û mercên girtîbûnê li cih bên şopandin û lêkolîn kirin. Divê muamelaya xirab li dijî girtiyan were rapor kirin. Divê dawî li cezayê dîsîplînê û qedexeya hevdîtina bi parêzenan re beyanîn. Piştî şopandin û lêkolînê divê encam bi civîneke çavremeniyê bên eşkere kirin. Em ji we dixwazin ku ji bo bidawîkirina îşkenceyê şert û mercên xirab û li derveyê mirovayî ji holê bêne rakirin tedbîr bên girtin. Devleta dagirker ji sê baskan ve êriş dibe serbendava tişrînê. Dagirkeriya Tirk hewl didin bi tank û panzêran bi pêş ve biçin. Berxwedana şervanên Qesedê dewam dike, li herêmê şêreke giran diqewime. Fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî di weşana televizyona SYK newsê de ragihan ji ber êrîşan wan operasyonên xwe yên dijî Daişê rewestandine. Li Sûriyê ji heştê kawinê vir ve ya rewşeke nû heye. Dawî li hukûmxwariniya 61 salan a rejima Basî hat. Serokê hikûmeta Şamê Beşar Esad reviya û çû Moskowayê. Nahetê şeşamê birêve dibe. Hikûmeta demkî heta adara 2025 wê li ser hukûm be. Di demekî wisa de dewleta Tirk tevî çeteyên xwe yên SMO yê êrişî herêmên herî bi ewle û îstikrar a li Sûriyê dike. Êrişî herêmên xwe ser ên Bakur û şatê Sûriyê dike ku reweberiya xwe ser ev der kontrol dike. Çeteyên Daişê jî êrişên dewleta Tirk ji bo xwe weke keyseke dibîne û xwe ji nû ve birêxistin dike. Ji çola Sûriyê Daîş xwe dide hev û êrîşan dike. Li dijî vê xeterê Qesedê jî biryareke nû girt. Fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî tevî welana televizyona SYK newsê bû basa rewş û pêşketinên li Sûriyê û êrişê li ser herêmê xwe sêr kir. Mazlûm Abdî ragihand ku Daîş ji hilweşîna rejima Bas dixwaze zûdê bigire û got Daîş li çola Sûriyê qewetên xwe zêde dike. Berî niha li herêmên dûr xwe vetişartin lê niha ji ber ku bi hin komên li herêmê ne problema wan tune rehat hereket dikin. Heta li herêmên di kontrola Medeyê li van herêman jî di nav liv û tevgerê de ne. Berî bi çend rojan Daişê li Hesekê êrişek kir û sê endamên hêzên parastina hundirîn şehîd bûn. Mazlûm Abdî balkişan ser êrişên dewleta Tirk jî û got ji ber êrişên dewleta Tirk ên li ser herêmê qewetên me xelkê diparêzin. Li direwşeke bi vî awayê em ê operasyonên xwe yên li dijî Daişê jî rawestînin. Ji bo azadiya rêbera po projeya deklarasyonê hat amadekirin. Parlamentera Partiya Karkerana Eniya Çep Julian Cebrera ji bo azadiya rêbera po projeya deklarasyonê amade kir. Projeya deklarasyonê bi îmzaya hemû parlamenterên Eniya Çep hate weşandin û daxwastê kirin ku rêber Abdullah Öcalan û 2000 girtiyên siyasî yên Kurd werin berdan. Juliana Cebrera derbarê deklarasyonê dibêje Tirkiye zêdeyî 20 salane dibin serokatiya Recep Tayyip Erdogan de bi rejimeke otorîter a Xurt tê rêvebirin. Rêxistinên mafên mirovan eşkere dikin ku li Tirkiye işkence û kuştin çêdibin. Zêdeyî 2000 girtiyên siyasî li Tirkiye hene. Devleta Tirk li ser Kurdistana Sûriyê, Rojava û gelên li Kurdistana Iraqê dorpêçeke mezin dimeşîne.
لیدر کردان عبدالله Öcalan تجرید کریه و جه اولهی دموکراتیک بپار هاتیه هشتن. جبو را کرنا تجریتا لسر ریبر عبدالله Öcalan به پیشنگر خسنین سیاسی سندیکا و مافین مروفان جبو آفراندنا باندورا که خورتا ناونتوی کامپانیا هات دست بکرن. جه 4 آلین جیهان 69 خلات کرن نوبل تبلی کامپانیایی بون. ام داخواست دکن که ریبر عبدالله Öcalan دمل دست وره بردان. جولیانا جبررا دازانین که وان دکلراسیون خواه پیشکشی دادگاه مافی مروفانا اوروپا و کنسایا اوروپایی کرنه. ده همان دمیده اوی جبو بالا جوا کاناونتوی بکشن سروی مجاری و گلک جوین چاپمنی و مشان لدار بخن. جولیانا جبررا هری داوی جبو آزاد کرنا ریبر عبدالله Öcalan بانگ لپارلمنتران همویان کرد که پیشکریه بدن دکلراسیونه. چالاکیا نوبته آجبو آزادی ریور پول فرانسا باجه استراسبورگ ده هفته 651 ده دوام دکه. چالاکیان و هفته هانیفی ککیکلیک دeniz Erkılıç و آسمین سیلا öz kaytanan. لسر ناو چالاکیان هانیفی ککیکلیک آخوی گود ام آزادی ریور خود خوازن نوبته ما کردان جبوراکینا تیجتا لسر ریور اپو آزاد کناویه. وکی گله کرد امن اوروپایی و همو هرم کردستانه بالی دکشن سر و مجاره. گله کرد جالی دولتا ترک و تی قرکرن کرد مافین خوی دموکراتیک تخوازن و جبو ویجی تکوشینه دیکن. هانیفی کالکان دست شانکر کو دولتا ترک و چه ول روجاوی کردستان کنکوجیان دیکه و بانک پارلمانتر اوروپا و کنسey اوروپا کر کو ایریشن دولتا ترک و چه و demel dest bidin rawastandin. Azadkirina rêbera poy ve aştî û demokrasî bîne Tirkiye û tevaya rûşlatana bîn. Li Şirnexê 14 herem hatin qedexekirin li herêma Botanê li bû teviyera dagirkeriyê dewam dike walîtiya Şirnexê heremên Cûdî, Gabar, Besta, Faraşîn û Kela Memê jî di nav de ku tahribata ekolojik lê tê kirin bi giştî 14 here weke herêma ewlehiya taybeta devkî ragihan. Ketina van hereman ji bo 15 rojan hatiye qedexekirin. Çalakiya rûniştê ya ku her roja çarşemê li ber nûrtiyanê tevêniyek bûyî ya li bajarê Cenevre ya Swîsrê tê li darxistin vê heftê endamê Yekîtiya Jinên Kurda Swîsrê YJKS birê vebirin. Berdevkiriyekî YJKS Selma Sürer di Çalakiyê de axivî got li dijî sûcên şer û mirovaniyê de min dest tedbîr bikin. Em dibêjin hevalê bi qîmet û bi rûmet ji ber got em heya îro bi kena hevrin hatin heya vê astê û ji nehaw pê bijîn em ê bi kena xwe vî bi rûmet ber bi rojava de herin. Divê ku em li vê derê çek û sîleh nekarin bikarbînin lê em jî wek maneviyat û wek karê dîplomasî û wek her havî em ê li kar û xebata dibin em ê piştgiriyê bidin hevalê xwe dîncin ê rojava. Em ê ji bo gelê xwe, ji bo zarokê xwe, ji bo jinên Kurd gol wan çeteya dikevin nav destê wan çeteya em ê xwe sîper bikin. Em jî dibêjin em wek jinên Kurd wek hereketa jin heyatan da xwîna me hebin em ê li qada bin û em ê li ber xwe bidin bi her havî em gelê xwe û gelê rojava hemarenin û em dibêjin çi bibala bibin em ê pêş kevin em ê ser kevin û em ê bêjin jin jiyana azadî bijî berxwedana rojava bijî berxwedana. Et cela n'ira qu'en empirant si nous n'agissons pas. Jin Jiyan Azadi. Jin Jiyan Azadi. Navenda çepemeni û HPG bi daxuyanekê şadeta gerîla demhat Silopî ragihan. HPG dibêje zarokê agît ê xelkê me ya Silopya militanê fedayê xeta apoyînê hêmijdarê li herêmên Parastemediyayê şehîd bû. 10 salan li çayên azadên Kurdistanê bi baweriyeke mezin biryardarî dîsîplîneke zêde têkoşîneke bênaber kir. Em ê timî hevalên xwe demhat têkoşîna xwe de bi bîr bînin. Di şaxsê wî de soz didin tevayî şehîdên xwe ku em ê tola wan hilînin û xeyalên wan rêber
Parti û Kurdistan Azad pêk bînin. Di serî de malbata hêjaya heval dem hat em ji tevayê xelkê Botanê û gelê Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameyê şehîd Demhat wiha ye. Deniz Şen bi nasnav Demhat Silopê navê dayîk Meryem navê bav Mehmet Şîrîn li Şirnexê jî dayîk bûye. Nihê mijdara 2024 de li Herêmên Paraslan medyayê şehîd bû. HPG şehîd Demhat wiha dide nasîn. Li navçeya Şirnexê Silopya jî dayîk dibe. Gurê malbateke welat Parêz a girêdayî Kevneşopiya Kurdayîtiyê ye. Ji kesûkar û derdora malbata wî gelek kes bûne têkoşerên tevgera azadiyê. Apê wî Serhat Yakub Şen sala 1991 li navçeya Sêrtê dihê şehîd dibe. Şerê gerîlayê destanî weke bayekî azadiyê xwe li dilê wî digere. Pêşî di nava xebatên ciwanên welat Parêz û şoreşger de ciyê xwe digere. Di sala 2014 de beşdarê gerîla dibe û li çayên Cûdî ev xeyala xwe pêganî. Di demeke Kurtê dibe gerîlayeke jîhatî her cure zor û zehmetiyê bi vîna apoyî têk dibe. Bi tecrübeyên xwe yên kûr û îdaya xwe ya xurt pêşengî ji têkoşîna azadiya Kurdistanê re kir. Li pay xwe rastiyeke têkoşîna ya ku wê tu caran neyê ji bîr kirin hiştin. Fermandarî Hêzên Parastina Cevheriya ji nêda zanîn hewriyê wan îman û ji gelê Ereb Ayşeya Kurd de heştê kanûnê li ser pira Qereqozakê di balafirên dewleta Tirk de şehîd bûn. Fermandariya NPC jin a Bakur û Rojdatê Sûriyê derbarê mijarê daxuyaniyek nivîskî weşand. Fermandariyê da zanîn dewleta Tirk îro li Herêmê rojane bi dehan jin zarok cîwanan qetil dike wiha got. Şerê ku îro dewleta Tirk li ser herêmên me û gelê me yên Kurd û Ereb dimeşîne tu exlaqê xwe nîne. Bi eşkere qirkirine sûçê şerre. Lazim e di dadgehên navneteweyî de bên darizandin. Wekî HPC jin em bang li hemû saziyên hiqûqî û mafên mirovanê navneteweyî dikin ku werin li herêmê rastiyê bibînin. Îro beşa civakê ya herî zêde jivan êrişên dewleta Tirk zilm û zorê dibîne jin û zarokin. Fermandariya HPC jinê derbarê endamê xwe yên şehîd bûne wiha got. Ji hêzên me yên parastina jinê hevrê îman û hevrê Ayşe di nava çeperên berxwedanê yên Minbicê de heya kêliya dawî parastina civakê kirin. Roja heştê kanûna 2024 li ser pira Qereqozaxê de êrişa balafirên şerên bê mirovên dewleta Tirk de şehîd bûn. Hevrê îman jineke Ereb bû. Dayîka 4 zarokan bû û yek jî fermandarên hêzên parastina Cevherî bû. Jineke dilnizm, fedekar, kedkar û hevala rojên teng bû. Ev pêşenga jin a di hemû aliyan de kamil bû, civaka xwe jî perwerde û zane dikir. Dema dijmin êrişî Minbicê dikin şer dijwar bû. Li zarokên xwe dide fêmkirin ku şer heye. Divê li gel hevalên xwe civakê biparêze. Hevrê Ayşe jî jineke cîwana Kurd bû. Ji Lubnanê hatibû û li Minbicê bicih bibû. Bi dilgermî, rûkenî û bi sekna xwe ya azadîxwaz ciyê xwe di dilê her kesî de çêkiribû. Dema li Minbicê şer dijwar dibe, radêje çek û rextên xwe û berê xwe dide çeperên şer. Fermandariya HPC jinê ji malbata şehîdan re sersaxî xwest û wiha got. Em soz didin em ê xeyal û armancên wan a şoreş azadiya jin û avakirina netewa demokratîk bi ser bixin û biparêzin. Nûnerên Partiyê Siyasî a Wanê diyar kirin ku statûya Rojava were naskirin. Ji rêveberên Dem Partiya Wanê Yakub Almanc êrişê dewleta Tirk û çeteyên wê seve o bi tûdû şerbezar kirir û gotir pêwîst e her kes ku ji xwe re dibêje ez birovim li dijî êrişan dengê xwe bilind bike. Rêvebera İHAD Wanê Ayten Kiran jî got Tirkiye beşek ji xaka Sûriyê dagîr kiriye. Hilweşîna rejima Basî jî weke firset dît û dixwaze sînoran bigire. Dewleta Tirkiye pêşî bi çeteyên Daişê re hereket kir, niha jî bi çeteyên HTŞ û SEMOYê re hereket dike. Hemû êrîşan jî li dijî Kurdan dike û jin û sivîlan dikuje. Divê êdî herkes bibîne ku Tirkiye sûcê li dijî mirovaniyê dike. Hevserokê Eğitim Sena Wanê Murat Atabay jî anî ziman ku divê dewleta Tirk statûya Rojava nas bike.
Berdeka têkiliyên derveya keneke Nilüfer Koç li ser rewşanûya Sûriyeyê axivê. Nilüfer Koç ragihand ku bi êrişên İsraîlê yên li ser Lübnanê re İran lawaz bû Rusya jî bi hin tawîzên li Ukraynayê hatine dayîn re hate bêbandorkirin û got bi vî rengî İran û Rusya li Sûriyeyê hatine bêbandorkirin. Piştî ku ev her du hêzên rejima Esad li ser piyan dihiştin lawaz bûn rejim ket. Koç têkildarî Paşeroja Sûrî û projeya Xweseriya Demokratîk tê jî wiha dibêje. Dîzayna Sûriyeyê wê heta bîstê çilê temam bibe. Heta ku rêveberiya Trump wazîfeyê dewr werbigire li hin hereman hin xusûs têne zelalkirin. Gelê me li wê derê 12 salan berdelên giran da û rêya çareseriyê nîşan da. Di nava vê sistemê de Ereb, Tirkmen, Çerkez, Kurd, Ermen û Siryan hene. Eger qala demokrasiyê tê kirin hin gelê Bakur rojhilatê Sûriyê heye. Koç derbarê nêzîkatiya dewleta Tirk de jî ev nirxandin kir. Dewleta Tirk bi fikara ku dizayna nû ya rojhilata navîn re wê dor were wê. Weke hedef qala İran, Iraq, Tirkiye û Sûriyeyê tê kirin. Li Iraq û Sûriyeyê Kurd statû bi dest xistine. Dastanan netewê de hate dîtin ku ev statû zirarê nade kesekî. Koç êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê jî bi bîr xist û balkişan servan xalan. Ev taktik sala 2014 de hate bikaranîn. Revandina jinan destavêtin serjê kirin. Van hemûyan dikin. Dîmenên di medya dijîtal de belav dibin ji serî pêncê êşerê taybet psikolojîk e. Bi taktikên weke belavkirina agahiyên şaş û wêneyên tirsandinê dixwazin di şer de bi ser bikevin. HTŞ jî li hin deveran ev kiriya li hemberî Alewiyan xistiye Meriyetê de. Nilüfer Koç herî dawî li hemberî gef û metirsiya ev bank li gelê Kurd û dostan kir. Em gelekî welêne ku 7 salin hatine birîndar kirin lêbelê 5 salin dîroka xwe dubare nake. Em guherîn xurt bûn hêza me bi pêşket xwe parastin û rêxistiniya me bi pêşket kî dikare vê tune bike. Erdoğan dixwaze li Kobanê nimêjê bike. Ji bo vê bike jî wê êrişî Kobanê bike. Divê em li ber vê rabin. Em çardê kanûnê beşdarî çalakiyan bibin xwedê li Rojava derkevin. Yekîtiya jinên Alewiya Demokratîk DAKP li dijî êrişê li ser Rojava daxuyanek da û got şoreşa ku pêşengtiya jinan li Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriya hatiye pêkanîn li hemû cîhanê deng vedaye. Lê dewleta faşîstiya Tirk ji bo ku van destkeftiyaan tune bike û armancê xwe dagirkeriyê bîne cî li gel çeteyên hov êrişî şoreşa dike. DAKP bank li herkesî kir ku di çardê kanûnê de li tevahî Ewropayê beşdarî çalakiyên saziyên Kurd û heyvasora Kurdistanê bibin. Tevçanda heştemîn konferansa xwe bi beşdarê gelek delegeyan li Ewropayê li darxiz di konferansê de êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê hate şermezarkirin û hat gotin parastina Rojava parastina Kurdistanê û banga xwe derketinê hat kirin. Konferans bi xwendina encamnameyê bidawî bû. Ji rêya giştî û gelê me welatparêz re. Îro li rojhilata navîn geşedanên Kurdên jiyîn asta şerê cîhanê yê sêmîn bi her awayî radixe berçavê me. Di Rojava de şer û êrişên encama polîtikayên sedsalan e ku li hemberê gelê Kurd tê meşandin û polîtikayên kirkirinê bi destê eniyên çete li hevkar û eniya faşîst ya ku komara Tirkiye pêşengiyê vê dike xistinê Meriyetê. Tê zanîn ku felsefeya rêber Apo ya ji bo gelan wekî hevî li cîhanê û rojhilata navîn rê ronakbiriyê vedibêje. Îro paradigmaya rêber Apo vê modernîteya demokratîk de xelasbûn û azadiya gelan dibînin. Ev jî wek tevçand ji bo bertisariyên xwe yên demî re bersivek rast bidin û di nav dahûrandin û nirxandinên Kurd yên navxweyî dikin. Bi vê mabestê konferansa Kurşiyara ji bo azadiya hunera azad vê em du rojan civiyan bi hemû aliyên xwe yên ku ji rihê demê re Kurd tevlî pêvajoyê dibe û bertisariyên xwe dilêwaziyan jiyan dike vê sekneyê rexnegerî û rexnedayîn ji hêla hemû hevalên ku tevlî bûne hat raberkirin. Çand û hunera Kurdî bi hezaran salan e ku bi awazên xwe berxwederiyê vedibêje û govendên xwe şerê xwe dihînîne bi dengêjiya xwe re dîrokê re malovaniyê dike û bi jiyana xwe nirxên hebûna mirovahiyê bilev dike. Divê di hunera herî dîrokî re û bi çanda berxwederên serdemê ku li çiyayên
جیان دبونه میناک بهرکن و وی هولدانان کنکوژی پشگیریا بالا درکن و با آزادیا فیزیکیا ریبر آپو و سرکتین تاجدار بکن. پاراسنا روجاوا، پاراسنا تباهی کردستانیه، آزادی سلوکاتی دیشنا نرخن آزادیه. Değişen İsrail'e gelen Gazay'da su 5 Filistinli hatten koştan ajans aluşan av Filistin'e vafa diyarker ku değişen ve sibehiyen İsrail'e yeni Gazay'da su 5 Filistinli hatten koştan ajans tekilleri erişajı diyarker ku Gazay'a avahi hekatiya bomba baran kerunu da encam eda haft kesatine koştan. Liguri ajans el rojavaya kampa Nisseratji mala Alevya koçperan hat bomba baran kerunu da encam eda 15 kesatine koştan. Her vahatsanin le rojavaya Paris Gha Refahê ya başûrê Gazayê jî êrişeka artêşa İsraîlê pêk hat û di encamê de 13 kes hatine kuştin gerek kes jî birîndar bûne. Belê gudan jemen û çênî û pêşkêşkirina xatirê wê debaş. جیچین آزاد دنباش گهداروانین ما ایرو بخلک کنوجی برنامه بردوزی ریبرتی ام بارنه بله گهداروانین ما ایرو بشاد یمین یا نرخاندن ریبر آپو جینلوشی دکاره به بدرچونه که بینگهین گودار بکن. جنلوجی دکاره به بدرچونه که بینگهین ریبر آپو دو حوجداری جواکا روجلات ناوین بشورش که جنه یا دویمین هیه تفگر جنه تفگر که 100 سال 21 مینه 100 سال 19 مین چاو به مهر تفگر کارکران 100 سال 21 مین جی دجبو تفگر جنه و صابه زانیار بخواد بیجن دی بیجن 100 سال 21 مین دی به 100 سال جنه مسئله جنه مسئله که جواکیه تنینه مسئله جنسه لگور منجی مسئله که میره شارستانی آفراندن که میر 5000 سالانه قریجه میر دی قریجایی ده پارچه پارچه هل دوشه ازل سر و هورکور ببم نهال سر مسئله میر دسکنم ازوی و کمبلا به هیجان لبنده بن جن پچکی خوگهاندی اصل آزادی دی جن خو بگینه جیانه که برومت جواکا رجلات ناوین بقاسی کو حوجداری خو بشورش که دیمین اگوند وجودکاری هيا او قاسی حوجداری خو بشورش که جنی یا دیمین هيا شورش جنی دایکتی نولوتیکیه یا راستی شورش نولوتیک ام هتشم شورش که جنی بو شورش نولوتیکی شورش که کوهیج مروواتی بمیرته یوی دبر خود که افد شورش مزن اکول سر بنگه هاد شورش باویتی شارستانی و مدرنیته جواکا خوزایی به پاش بخس بو انجام کلتی هری کور آجینه و اول تباهی جواک